Çiyekî min dîtiye çûwe hecê, wellahî kil mirov nagire. Çiyekî tu dibîne di beyta Xwedê mirov dibîne li ber Kabeyê mirov xwe nagire. Çiyekî herê mala pêxember aleyhi salatu vesselam be ya Resulallah ez hatime em wat bînin em pêxemgîn dibin em jî nebûware. Çavê pêxember li me ya. Çavê pêxember ummeta wî ya. Çavê pêxember ne li birîka te ya. Ne li malê te ya. Benda te ya pêxember aleyhi salatu vesselam. Bexîl nebe bi ziyaretekê. Bexîl nebe, cimrî nebe bi ziyareta beyta Xwedê Teala. Xwedê Teala gotî salê saleke tenê were cem min, saleke tenê were ziyareta min. Tu yê pir dibînê. Heq tu Rabbil Alemînî. Tu dibin hikmê te ne. Heq tu Rabbil Alemînî tev dibin hikmê te ne. Taet û hemd û sena her laiqê navê te ne. Sed şukur ebdê Xweda ne, minnetem ebdê te ne. Hazir û gaib dibînê tev dibin emrê te ne. Şeş cîhat mecmû'ê alem neqş û nîşanê te ne. Em hemda Xwedê Teala dikin wacidê kaînata. Ê ku ni'metê xwe li ser me xuya kirine, ni'metê em dibînin, ni'metê em nabînin. Şukra Xwedê Teala bikin gelê Îbrahîm Ezîz û nigeharine vî mewsimê mubarek. Van dêm pêşî ji meha Zulhicce. Eva rojê mubarek in, rojê melûm in ku Xwedê Teala Ezze we Cel hec kiriye ruknekî mezin ji ruknê Îslamê û gotiye Welillahî alen-nasi men heccul beyti men istata'a ileyhi sebîla. Heqê Xwedê Teala li ser pîreka misilman û mêrikê misilman ku herê beyta wî nake. Ev rukne ji ruknê Îslamê ye. Ê ku vî ruknê hanakê bi cî newînê, qudreta maddî, manewî dustî wî nemê, Hezretê Umer Xwedê Teala jê razî bê û wek jê rîwayet kirine bêjê eva ji xwe re bimire Yehûdî, Xrîstan jêr nexêrtir e. Îyazû billah. Felsefeteke vê çêbûye, perê xwe nedine hecê, hecê nekin. Heta yekî bêhiş bêjê ji xêra Xwedê re çûbane hecê. Bawer bike ewî heca xwe îbtal kir. Ewî xêra xwe rakir. Ne dijminê Xwedayê xwe bin. Ne dijminê îmana xwe bin. Ne dijminê dînê xwe bin. Dîn û îslam û behwerî û eqîde û tewhîd ser xwînêrê ye. Ser mulk rê ye, ser dê û bav rê ye, ser xak û axê rê ye. Îslamiyet ser her çitî rê ye. Umer dibêje, Nehnu qewmun e'ezzena Allahu bil-Îslam. Xwedê Teala em miletekî ezîz kirine ha, em ezîz kirine bi Îslamê. Eger em îzzetê, serbilendayiyê, serfiraziyê em bixwazin ne dînê Xwedê Teala tiştekî dî de Xwedê Teala wê me zelîl bike, me bêqîmet bike. Eva roja mubarek in gelî bira. Îşte niha tarê hecê bi dilê xwe gayib neba, tu bi aşiqa re bê, tu bi muhibê beytê re bê, tu bi wan kesa re bê û li beyta Xwedê Teala ne û dibêjin lebeyk Allahümme lebeyk, lebeyke la şerîke lebeyk, innel hemde wen ni'mete leke wel mulk la şerîke leke lebeyk. Ya leytenî me kuntu me'ehum fe afuzu fewzen ezîma. Bila fikr û ev raman ba te hebe, eger tu neçûyî tu li vir bê, tê bê xweziya dilê min ez jî biçûana, ez jî bi wa re bana, ez jî li Erefê bana, min jî şeytan recimandbana, min jî ev rojê melûm mubarek min hasil kiribana. Bila ev fikra han ba te hebe, ev hewesê han, ev fikrê han ba te hebe. Ne însanekî xemleys be. Ev rojî mubarek in. Îmamê Ehmed û Tirmidî rîwayet kir ji hedîsa tercûmanê Quranê Ibn Ebbas ku Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam silavê Xwedê Teala ser wî pêxembera bin ha gotiye, Ma min eyamîn tu roj el-emelu salih tu roj kar û xebatê bi xêr û bereket ba Xwedê Teala bi qîmet tune wek roja îro. Wek van dihê melûm. Tu roja emel ba Xwedê Teala o qedar şêrîn û delal û. Ecrayê mezin bê weke rojê dihikê berî îdê. Îro terê çarçiyê alem kar û bara îdê dike. Bes tu tu ji dihat yekî tenî bîne ha. Ji pîreka û zilama. Ji pîrek û zilama yekî ji min re hilbijêre weke dibêjin seçmîş bike bêt îro tu hatî çê ez hatime kar û barê îdê dikim. Tê bê dikarî hîkmeta îdê, felsefeta îdê tu ji min re bidê xuyakirin. Mana van duh roja çi ye bi Xwedê nizane. Û belkî mê jî nakin îyazû billah. Şahî gelê bira ne tu cejna qurbanê çekê paqij xwe kê. Şahî got tu orta te Xwedê Teala xweş bê. Nabeyna te Xwedê Teala nerm bê. Nabeyna te Xwedê Teala zelal bê. Nabeyna te Xwedê Teala safî bê. Ha roja îdê ye. Roja îdê berî îdê va rojê mubarek Xwedê Teala dibêje fezkurullaha fî fezkuruhu fî eyyamîn me'lûmat me'lûmat yani rojê me'lûm me'lûm bi xêrê xwe ecra xwe fedla xwe bi cudahiya xwe ji xêrî rojê dî ferqa wan heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayet nazil bû bêjê Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê Ibn Umer ku çûn çarçiyê digeran ev sunneta ku me terka wê kiriye û xerîb e îro dikirin. Digotin Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah. Digotin hûn çi dikin? Gom hatina em alemê şiyar dikin bê ev rojî ha rojê çi ne? Yekî here çarçiyê Xwedê wekîlê û bê vî zikrî ha bikê alem bê binekê dîn bûye. O qeder kelîmeta îslamê xerîb e. O qeder dînê îslamê maye kiras û maye şekil. Şahî ne şahiya kirasa ye, şahî şahiya dila ye. Şahiya mehebbetê ye. Tu îro li virî alem wira ax bi ji xêra Xwedê re ez jî wir bane. Bigît roja îdê tu negihê de Xwedê Teala wêne de ji te re qebûl bike. Roja dihika wê çawa ne rojê xêr û bereketê bin, Xwedê Teala rojek xistiyê de xatûna roja ye. Xatûna roja ye, roja Erefê. Roja Erefê. Îmam Muslîm rîwayet kir ji Hezretê Yadê Aîşe ku Pêxember gotiye însanê roja Erefê Rojî bigirê weke bêjin cejna îdê çarşembê ye û sêşembê ye weqfa wê ye. Pêxember got êgo rojî bigirê rojiya sala bihurî gunhê efû dibin sala baqî sala tu tê de jî gunhê te efû bin. Du roj roke tenê du sal gunhê te efû bin. Îmam Malik rehma Xwedê lê bê xwedî kitêba El-Muwatta di ilmê hedîsê de Rîwayet ke gotiye pêxember gotiye silavê Xwedê Teala ser wî timamê pêxembera bin gotiye tu roja şeytan zelîl nebûye bêqîmet nebûye kîn û buxd nebûye wek îro. O qeder roja Erefê aciz e. O qeder roja Erefê ji ehlê îmanê aciz e. Roja Erefê û roja cejna îdê tê bînê mirovekî kurmanc e, yekî turk e, yekî ereb e, yekî çerkes e, yekî efxan e, yekî îran e, yekî ji Ewropa ye hê dûme ser tiştî wî ne. Tên bi hezarê kîlometre piştî ku Nakokî kete navbeyna me de û biratiya Îslamê zeîf kir. Ew rabîta îmanê damarê wê zeîf kir, car din Xwedê Teala wê rabîta îmanê qewîn dike. Her yekî bi zimanekê diaxivê, her yekî bi lehecekê dipeyivê, lakin gotêne wir bi yek zimanî, bi zimanê şerîetê diaxivin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke me'na wê lebbeyke eva ez hatim. Lebbeyke ez hatim şirîka ji te re çênakim. Lebbeyke la şerîke lek. Wellahî gelî bira tiştek jê xweştir tune ye ew nezra ewil tu li Ke'bê xê. Ew nezra ewil tu li Ke'bê xê ew ew nayê kiryarê me li dinya. Tê herê kû de tê xerîbiyê bînê. Tê herê kû kû bê çi erdî bê memleketî bê hizkirina zarokê te li dilê te dixê. Hizkirina pîreka hizkirina welat li dil dixê. Illa li Mekkehê û li Medînê subhanallah mirov bîriya wan nake. Erda Adem aleyhisselam e, erda Musa aleyhisselam e, erda Îsayê pêxemberê we aleyhisselatu vesselam, erda Muhemmedê pêxember aleyhisselatu vesselam e. Hezarê sal ev Ke'be heye. Îmamê Ehmed rîwayet kê rîwayeteke dî gotiye, Feeksirû fîhinne tekbîra we tehmîde we tehlîl. Va rojê han tekbîr bikin, hemda Xwedê bikin, bêjin la îlahe îllallah. Rojê hema gafil nebin ara sira û meşîn cîkî de dibêjin Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, la îlahe îllallah, Allahu ekber, Allahu ekber, welillahil hemd. Û bêje xwe û zarokê xwe û malbata xwe bila rojî bigirin. Xwedê Teala got Îsmaîl, We'mur ehleke bis-selah, ehlî emrî malbata xwe bi mêjê bike, emrî îyalê xwe bê rojî bike. Bê sibe Erefe ye ha, rojî nemîn illa însanekî mezûr. Xwe ji du sala xêr û bereket mehrûm neke. Ebû Uthman Es-Sabûnî, Îmam Îbn Receb El-Henbelî di kitêba Letaîf el-Mearîf de çîroka han rîwayet kiriye bi senedeke rast. Ebû Uthman Es-Sabûnî mirovekî salih e, got dostekî min hate cem min di ordîka Bêzans de li Ewropa êsîr bû. Şeva Erefê ye, roja Erefê ye. Vê ecêba dinyayê binere. Go ji wê ordiya eskera go revî. Ji destê wa revî. Go ez ketime daristanekê de, ormanekê de go dengek tê min. Xişxişa dengêneka tê bêjî wey li min ê. Wey li min ê çi bi serê min hatiye. Go min hêrt yekî reşe ser deveh. Go min got subhanallah li Ewropa deveh ji kawa hene. Gom got kî go nepirsa û derdêm zêde neka. Gom go Xwedê kî tu kî heqî xwe dayî tu çêkirî berî xezeb te werê. Go derket go îyazû billah yekî Xwedê Teala çirkîn kiriye go ez îblîs zatê xwe me. Eûzû billah. Eûzû billah o qedar go mexlûqekî rezîl di roja Erefê de min go rezîl dibe. Bi ya dijminê Xwedê tişte hatiyê go ez ji girê Erefê têm go min dît çawa Xwedê Teala alemê efû dike. Xwedê Teala çawa duayê we qebûl dike. Çawa ji min re li mê nakin. Çawa li pût û taxût û zalima re li mê nakin. Îro ez xemgîn im, ez hatime çavê xwe kil kim li erda Ewropa li kenîsa belkî hebikî bênam were bin min. Neûzû billah. O qeder roja Erefê şeytan naxwaze însan îbadetê bike. Naxwaze wê rojiyê tu bigirê. Naxwaze însanê musilman bextewar bê Xwedê Teala rehm lê were. Û di roja Erefê de Xwedê Teala dibêje milayketê xwe bêje Unzuru îla îbadî temaşa kin li kolê min ji her memleketê me hatine. Ji timamê cîhanê hatine. Şu'ethen gubbara tozê li ser serê wan girtiyê malê xwe û nefsa xwe hatine ya milayketê min zê wan efû kin. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Yagfirullahu teala lilhac ve limen daa lehu'l hac. Yekî tel hecî hebê derhal delê bigere. Bê xwedêkî bên bêne bîra xwe bi dilê xwe ne bi zimanê xwe û dua ji dilê xwe ji re bike ne bi zimanê xwe. Pêxember got însanê hecî dua ji te re bike gunhî jî efû bin gunhî te efû bin. Muhammed İbnül Munkedir eva mirovekî salih e. Got 33 cara 33 cara çûme beyta Xwedê Teala hecê. Li ser girê Erefê par wek vî xitî em em li girê Erefê bûn. Wek vî wextî em lê bûn. Û îro wa em vir in. Tu dibînî însan çin dilê mirov diçewitê lo dilê mirov dikizkizê ha. Çiyekî min dîtiye çûwe hecê wellahî Kil mirov nagire. Çiyekî tu dibîne di beyta xwe de mirov dibîne li ber Kabeyê mirov xwe nagire. Çiyekî herê mala pêxember aleyhi salatu vesselam be ya Resulallah ez hatime em we dibînin Em pê xemgîn dibin em jî em nebû Çavê pêxember li me ya. Çavê pêxember ummeta wî ya. Çavê pêxember ne li birîka te ya. Ne li malê te ya. Benda te ya pêxember aleyhi salatu vesselam. Bexîl neba bi ziyaretekê. Bexîl nebe, cimrî nebe bi ziyareta beyta Xwedê Teala. Xwedê Teala gotî salê saleke tenê were cem min, saleke tenê were ziyareta min. Tu wê pir dibînê. Got 33 cara vî hec kiriye vî mirovê salih. Got ser Erefê girî û ya Rabbî min 33 hec kirine. Got yek ji ca mir û yek ji bavê mir 30 hecê mayî min da ummeta Muhammed ê ku ji we qebûl nebûne. Ummeta Muhammed çi kesê hec nek hec kiriye û qebûl nebe heca min xeşûna wî de. Ev alim werê ne. Got ji Erefê da ket, got Rebbê alemê weke hatifekî dengekî hat jê re, got ya Muhemmedê kurê Munkedir, tu li Xwedanê erş, Xwedanê kaînat te tu comerdiya xwe dikê. Tu vê comerdiya ha, vê perweriya ha tu li kê dikê perweriya xwe? Ê perwer ez im, got min ehlê Erefê efû kirine berî werine Erefê bi hezar salî. Çi kesê ku qismetî wî li Erefê çêbûye min efû kiriye berî ku ji Erefê çikim hezar salî. Mumkin e tu îro virî gunehê te efû tu nizanî. Bixe dilê xwe te tu herê beyta Xwedê Teala. Bixe dilê xwe te ziyareta Pêxember aleyhi salatu vesselam. Çiqas xweş e tu li wan dinihêrê, kefenê wan li wan, mal ter kirên, îyal ter kirên. Me ne ev qiyamet ev. Me ne mehşera. Me ne çûne mala Xwedê. Biya wan însan nekin bên neçine mala Xwedê kezzab in deroker in. Ê ku bêjê te he neçe Siûdî Erebîstan malê xwe re derowa dikin. Fasiq in zindiq in. Bi xêra te neye wel bi xêra te neye wel. Pîrê petrolê wan avêt petrolê te avêjî bi xêra fîza te bi 200 dolarî ne. Ne perê te giş çine otêla. Xwedê Teala Ezze we Cel bavê te Îbrahîmê comerd û perwer mubtela kir bi şerjêkirina kurekî xwe û kurê xwe kêr avêtî de perwer bû û tişt te nayê tu rajê serê du milyara tu şerjêkê we. Malê xwe bide heca xwe bike. Bê hec nemira, bê tewbe nemira, bê ziyareta pêxember nemira aleyhissalatu vesselam. Pêxemberê we ji we hez dike. Gotiya dawî de. Pêxember dibêje eger Îsayê Meryem rabê pêxember ji nav we. Li vê hedîsê guhdar bike. Bê eger Îsayê pêxember ji nav we rabê bibe bê pêxember hûn pey herin. Hûn ê şaş bin. Hûn ê dînê min terk in. Got hûn behra min ji ummetan a. Hûn hebîbê min in, hûn dostê min in, hûn xwediyê min in. Wa ana hazzukum min el umem. Ez behra we ji pêxembera me terka min nekin. Xwe ji min dûr nekin, xwe ji ziyareta mehrûm nekin. Ez behra we ji pêxembera me û ji behra min ji ummetan e. Terka min nekin ez terka we nakim. Ya Resûlallah, wela heta ev şah demar dila bi tê min terka te nakin ya Resûlallah. Can û mal fidayî te be ya Resûlallah. Can û îyal fidayî te be ya Resûlallah. Fidayî Ke'ba Xwedê Teala be. Xwedê Teala Ezze we Cel Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Ez ji dilê xwe dua dikim ya Rabbî di vê cemaetê de tu hecê bikî qismetê me tima me. Ê ji destî lê bi tu bikî qismetî malî nake bêhtir çê bê sala were ya Rab. Tu bi destî bigir tu bi beyta Xwedê Teala ku were bîra wê çawa çawa hatiye nizanî. آمين. أقول ما تسمعون استغفر الله لكم فيا فوزكم من استغفرتم الله تعالى.